علمتنا إنك أنت العليم Te الحكيم. dersê kî ye îro? Ez olan ez mala Said nayê roja înî û êvara înî ketiye para min. Hindî ez ê bêj. La em dersa me Qur'anê Kerîm sûreyê Mumtehîne ayeta sisiyan. Rabbê alemê wiha emir dike len tenfe'ekum erhamukum ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. بله. Yani ji serê sûrê da jî wekî ku tê fehmê û heta vira yani Rabbê alemê ji musulmana lome dike divê eleqê xwe ji kafira bibirin. Eleqê xwe ji kafira bibirin çünkî kafir dixwazin we bibin ser dînê xwe. Ha îja mesela wan Müslümanê ku eqrebayê wan kafir hene ya zariyê wan ya dêw bavê wan ya merivê wan eqrebayê wan ew ê ew çawa be Rabbê alemê îja wî jî tîne dibire. Yani Rabbê alemê bi sê şekla dibê welîtiya we ku hûn wan dikin weliyê xwe ew carkî ne weliyê we ne. Ê di diya dibê û ê di diya dibê ku win ew keysa wan li we were ew vê welîtiyê dîqat nakin. Ê sisiya divê ew evê ku win ji bûna wan ji bûna wan diçin yani ewka wan dikin welîtiya wan dixwazin ji bûna wan eqrebayê xwe win dixwazin ew jî roja qiyametê dîsa fayde we nadin. A bi sê şekla Rabbê alemê radibe rexne dike dibêje evê îşê ku win dikin ne rast e. بله لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم منفعتا ونادى أقرباتيا و وزارية و يوم القيامة رجاء قيامته. يعني كل سر عقيدة ونيبا أبانا منفعتا ونادى رجاء قيامته. أو شخ يفصل بينكم شخو فرق جهة قتلون يعني فرق كبنا فصلت كبنا بينهم. يفصلوا خدای فصل كنا. بله. çünkü tediye دبي آيات جهة دبي چه؟ دبي يوم يفر المرء من أخيه وأمي وأبي. هركز هركز بحال خو مشغولة لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وأبي كل نرسل عقيدة مربى جيوي آيديا دوسياوي آيديا محكماوي آيديا وإيه مرجي آيديا. والله عقيدة yani din İslam ve akide sorununu hassa akide peygamber ehl akaidi gote ümmetan be afqa akide zibana pırıvan keseki vana kafir nekir. Yani akide. Ez olan akide vallahi düşüncemin de tekfiri de vakat enine. Ya bizam be. De tekfiri de mi tuştiri. Ez divim akide merv jev ayrı be. Yani ev baveriya merv. Baveriya merv akide mana baveriye inancı. Baveriya merv jev ayrı ha. Ez wî dibêjim ne ku haşa ku Müslüman bin û em rabin û tekfîra wan bikin wisa nabêjin. Ama ku baweriya merv wan jev ayrı be. Ha. Kelime ki bêjim baweri baweriya dev ayrı ya fiili ayrı. Mesela evvelo macana kelime devim dertin bu fiili o dev neye ke fiili wan inkara devi wan dike yani devi wan qat devi yani şu مرات bu halqet xafi اوسط بله بله ام خدا حس که ji samimiyeta Qur'anê bi qederê îmkana xwe em ê derneyên dervayê mana Qur'anê ku em hinkî manayê ku Qur'an li xwe ranagire em rabin bînin bikin mana Qur'anê ew bi xweşî neheqîka mezin e li Qur'anê. Li gorî min e tiştê ku ji Qur'anê derê û tefsîr bibêjin em ê awan bibêjin Xweda hez ke û em ji wê çerçevê jî dernayên. Belê wallahu bima te'melûne basîrun. Xwedayê Teala bi kirinê we dibîne. Len tenfe'ekum erhamukum ey qerabetukum menfi'eta we nadin qarabatukum قراباتكم أقرباتين و منفعتا ونادن ولا أولادكم. Û zariyê we jî ellezîne tuwalûne el-kuffare min eclihim. Wan za. Qerabatukum min eqribayê we ya eqribatiya we, eqribayê we. Yanî merivê we menfîeta we. Belê belê eqrebatî na eqrebayê we û zariyê we. A ewan kesê ku. Merivê we menfîeta we na. Belê belê. Ellezîne tewellew el-kuffare min eclihim. Wan kesê ku win dostaniya kafira, welîtiya kafira ji bona xatirê wan dixwazin û dikin, a ew menfîeta we nadin. Weteqerrebûne îleyhim û win xwe nêzî kafira jî dikin, muhabaten eleyhim ji bona terefgîrîtiya li ser van eqrebayê xwe. Muhamaten eleyhim. Muhamaten eleyhim yanî ji bo terefgîrîtiya li ser van eqrebayê xwe. Ji bo ku wan muhafaze bikin Seyda. Lebê? Ji bo ewladê xwe muhafaze bikin. Ji bo ku wan wan muhafaze bikin. Wan muhafaze bikin tamam. Sümme qale, yewmel qiyameti yefsilu beynekum. Peyda Rabbê Alemê got, Roja qiyametê wê we ji hev biqetînin, hûn û van eqrebayê xwe hûn ê ji hev biqetin, we beyne eqaribikum, beynekum we beyne eqaribikum. Wê fasl bikeve nabeyne we û nabeyne van eqrebayê we û ewladikum, zariyê we. Ha îca bi wê maneyê tê tîne ji vê mana xwe re ayetê delîl nîşan dide, Yewme yefirul mer'u min exîhî. A Roja ku însan ji birayê xwe direve. Yanî dinêre ku emelê birayê wî bozix e, fesad e, xirbende ye, divê ez lê xwe lê xweytî bikim ew ê ez jî têkevim pataxlixa wî, jê direve. Mesele heq û hiqûq in. Bira, eyle, bav, dê, vana heq û hiqûqên me li ser hev du hene. Meriv ji ber hev direve, me vê dawa heqekî xwe li meriv neke. Ê ew rev edên ew rev ew kinîn ha. Meriv ji ber wî wî heqî bireve jî meriv nikare bireve. Edên belkî Meriv direve meriv dawa heqekî li meriv neke xwe nida dike ji ber wî. Edên belkî yanê ji ber ku meriv û wan ne yek e. Meriv û wan ne yek e meriv xwe dûrî wan de. Sûrê Sûrê Ebese de Hezretê. Ey were înşallah ey were. Belê. Ji xwe Ebese û 34 e. Fema lekum terfudûne heqqellahî muraaten li heqqî men yefirru minkum gaden. Çi bîye ji we win redda heqqê Xweda dikin, win rîayeta kesê wan heqqê wan kesê ku wê sibê yanî qiyametê ji we birevin, win radibin rîayeta heqqê wan dikin û win heqqê Xweda îhmal dikin. Xete'e re'yuhum fî muwalatil kufarî. Xete'e, xete'e re'ye. Xet, xete'e, xete'e nîne ez ona. Erê bi tecdîdê. Xete'e re'yehum. Evana di gorişa xwe de xeta kirin. Xete'e xaliqê alemê re'yen, re'ye wan, düşünca wan yanişî, yanış daye kirin, gote yanış e. Yanî xet, xetalî nîşan da fî muwalatil kufarî, di dostaniya kafira de îca bi çi şeklî? Bîma yerci'u îlâ halî, îlâ halî men walewhu ewwelen. Îlk ewwel wan halê wan kesê ku wan kesê ku wan dikin welî, yanî wan kafira. A Rebbê alemê gol halê wan binêrin, binê a ew wan kesê ku win wan dikin welî keysa wan we were we efû nakin. A carkî viya Xweda vê go vê duşunce we yanliş e. Ewil ew sume di pey de xet xette Allahu yanî re'yehum Xweda îya gorişa wan dîsa xeta kir çi? Summe bîma yerci'u îlâ halî men iqteda tîlkel muwalati saniye. A wan kesê ku yanî vê Welayetê ji bona xatirê wan tê xwestinê, ji bona xatirê wan tê xwestinê, saniyen ku zariyê meriv, eqrebayê meriv in. Binê aw ji bona vana û ji bona xatirê van kesa radibin welîtiya kafira dixwazin, ew ê ji sibê roj we birevin û wê ew ê fasl têkeve navbeyna we. Xwedayê Teala vê a binê bi du şekla nevê. Binê mêzeke da xweş mene dike. Sümme yerci'u bima Îlâ halî men îqteda tilkel muwalate saniye. Ê men îqteda wisa dibêje men îqteda ewladin binê mela reçe. Lê bilê re dibê çi? Yanî muwalatel kuffarî xete'un sewa nezertum îlâ halîkum û we halîhim. Û li halê xwe û halê wan tev binêrin. Ew nezertum îlâ halî eqribaikum. Ya hûn binêrin, binêrin bal halê eqrebayê xwe va. A we ewladîkum elletî. Iqtedet tilkel muwalatu. Ewan zarûyê wê ku wê wê muwalatê ew dixwazin yanî û ji bûna xatirê wan wê welayetê ji kafira dixwazin. Ha yanî we îleyhi eşare bi qewlî innema eqdemû eleyhi min eyyi cihetî nezerte fî wecedtehu batil. Yanî ji aliyê xwe û kafire de û ji aliyê zariyê xwe û eqrebayê xwe de hûn ji kîjan alî de binêrin, vê welayeta ku hûn radibin di navbeyna xwe û kafira de çi dikin vê xeterî ye. Mela Recep. Alo. Li ser ewel û saniyê ku û ewelen û saniyen. Tamam. Ewelen yanî. Ewelen dibe ku Xweda got la tettexîzû eduwî we eduwekum ewliyae. Tamam. Serê ayet, serê şûre de. Yanî ew ev yan nezara bal halê meriv û kafira va. Yanî evê ku digire û ê di va. Îja ê di diya summe yerci'u bima ila halî men iqteda tilkel muwalatu saniyen îja ê eqreba û zariya. Yani meriv welatê bi kafira dike ji bo wan, ev muwalata ji bo wan ev jî Xwedê Teala me dixe yaniş, çimkî sibê en wexta îhtiyacê ewan însan e ji me re birast. Ha. Ya Rebbî, Ya Rebbî tu me ji welîtiya kafira dûr bikî. Quri'e yufsalu yufsalu ve yufassalu alel bina'il mef'ulî. Yek şeddelî yek bê şedde bina mechûl olarak hatiye ew ê were veqetandin. Yaxud ve yefsilu ve ve yefsilu ve yufassilu. Îca Yufsalu beynekum fasl ve Ha yefsilu ve ve yufassilu ew jî ala binayil failî îca Xwedayê Teala wê faslê tê ke. Ve wallahu azze ve celle. Û ve nefsilu ve nufassilu bi nûnî îca em ê Xwedayê Teala divê em ê faslê tê kin. Yanî bi şedde û bê şedde yek jê nûn e yek jê yê ye û yek jê bina fail û bina fiil e. Belê, qed kanet lekum uswetun hesenetun fî Îbrahîme wellezîne me'ehu iz qalû liqewmihim innâ bura'â'u minkum ve mimmâ te'budûne min dûnillâhi keferna bikum ve beda beynena ve beynekumul edâwetu vel begdâ'u ebeda hattâ tu'minû billâhi wahdehu illa qewle Îbrahîme li ebîhi leestagfirenne leke ve mâ emliku leke minallahi min şey'in Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel mesîr. Rabbena la tec'alna fitneten lillezîne keferû veğfir lena Rabbena inneke entel azîzul hakîm. Belê. Îca dîsa Rabbê alemê hê jî hê jî yanî hep Muslimana lome dike, wan şermeze dike, wan qilamîş dike, divê çima win eleqeyê xwe ji kafira nabirin. Hê jî îca örneka tîne. Rabbê alemê li ser vê meseleyê zêde zêde disekine. Qed kanet lekum uswetun hesenetun muheqqeq ji we re yanî peyrevîtî yanî nimûne, örnekê, mînakê herî qenc hene fî Îbrahîme yanî di sîreta Hesrî Îbrahîm û wellezîne me'ehu yanî ji mu'minê ku bi Hesrî Îbrahîm re bûn. A. Ji xwe sê heb in. Lebê? Ji xwe sê heb in, sê heb. Sê heb in? Tabî Hezretî Îbrahîm e, Sare ye û Hezretî Lût e, başa kî ye hê? Ez olam Hezretî Îbrahîm, Hezretî Îbrahîm tenê kane ummeten bi re'sî, ji xwe bi serê xwe tenê ummetekî ye. Ew tenê bes e. Wellezîne me'ehu Seyda. Belê. Wellezîne me'ehu, ser ellezîne me'ehu yanî ê ku bi Hezretî Îbrahîm aleyhî selatu weselam re ne, sadece ê ku Hezretî Lût e, kurê xwişka wî ye aleyhî selam û jinika wî ye Hezretî ew e, Hezretî Sare ye. Ka ka belkî were belkî behs bike ca em em dewam bikin. Na were behs nake ew her Ê tamam. Îz qalû wextê ku vana gotin liqewmihim Ji qewmê xwe re gotin, Inna bure'â'u minkum. Em, yanî şiyar bin, em bêrîne ji we. Ha, we mimma te'budûne min dûnillâhi. Û ji van pûtê we yê ku hûn ji xeyrî Xweda re ji wan re îbadet dikin, bê Xweda hûn ji wan re îbadet dikin, em ji wan jî bêrîne. Keferna bîkum. Em kafir bûne bi we. Em we înkar dikin, em we qebûl nakin. Em we qebûl nakin. Ah. We beda beynena we beynekum el edawetu wel begdau ebeden heta tu'minu billahi wahdehu. Û zahir bûye di navbeyna me we de neyartî, kîn, ebedîyen heta hûn îmanê bi Xwedê bi tenê neynin. Hûn îmanê bi Xwedê û pûtê xwe jî bînin nabe. Gere hûn îmanê bi Xweda tenê bînin, bi tewhîdê. Heta hûn bi dînê tewhîdê îmanê neynin, di navbeyna me we de şer e. Di navbeyna me we de neyartî ye, di navbeyna me we de herb e. A îja ku got, Qed kanet lekum uswetun hesenetun fî Îbrahîme îlla îlla av ya xarîc ev ya ji sîreta Îbrahîm ev ya ne usweta hesene ye. Ev ya yanî ku em viya jî teqlîd bikin ev ya nîne. Îlla qewle Îbrahîme lî ebîhî îlla gotina Hezretî Îbrahîm ji bavê xwe re li estexfîrenne leke. Kelîmekî heye di ê Pêxember aleyhî selatu weselam de we lekum fi Resûlillâhi uswetun hesenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âxire tu îstîsna tê tune. Belê. Ama ê Hezretî Îbrahîm aleyhî selatu weselam ew jî ji we re di îlîşkiya bi kufara re ku micadele kiriye û îxka xwe ji wan biriye û ji ber wan derketiye û reviye muhacir biye, ew ya teveka de ew îqtîda we pê heye îlla gotina wî ne. Ah. Ku gotiye çi li estexfîrenne leke. Ez ê taleba xefrandina gunayê te bikim ji bavê xwe re gotiye, Wema emlîku leke minallahî min şey'in. Ama erê ez taleba xefrandina gunayê te bikim jî, ama ez nikarim ji teref Xweda da tiştekî ji te re el bidim eldekirin. Yanî Xweda te efû bike wê te efû bike, Xweda te hîdayet bike wê te hîdayet. Yanî her tişt destê Xweda da ye. Ez taleba xefrandina gunayê te bikim ama dîsa her tişt destê Xweda da ye. Rabbena, îja a tiştê ku Hezretê Îbrahîm wan got a ev e, ka sîreta wan çi ye? Rabbena aleyke tewekkelna. Ya Rabbî em tewekkula xwe din ser te. Yanî wextê ku em îmanê bi te tenê tînin û em ji xeyrê te pê va ew kesê ku ji Yanî ev çi de, Wa ma emliku leke minallahi min şey'in û Rabbena aleyke tewekkelna. Ev ya ma ba'dê îlahî nine. Yanî ev ya Ti eleqedara wî bi ewkê tune a, bi îstisnayê tune ya. Ew ê ana li serê bêje bêje belê zilam. Ew ê bêje yanî ev ya wema emlîku leke yanî û dike cumleyê halîye sankî ji bûna ji bûna li estexfîrenne leke ra. Ew ê ana bêje belê. Rabbena aleyke tewekkelna ya Rabbî em tewekkula xwe din ser te. Yanî wextê îmanê bi te bînin em tewekkula xwe din ser te. Çi tiştêk were serê me tewekkula me li ser te ye. We îleyke enebna yanî nercî'u. Em difetirin bal te va, em rucûê dikin bal te va. We îleykel mesîrû, her vegera me jî bi bal te va ye. Rebbena la tec'elna fitneten lillezîne keferû, Ya Rebbî tu me negerinî fitne ji bûna evê kafir ra, yanî ê kafir ku rabin, ku rabin eziyetê bidin me, belayê bidin me, musîbeta bînin serê me, Ya Rebbî tu me ji viya muhafize bikî. Wexfir lena Rebbena, Ya Rebbî tu me efû bikî. Inneke entel ezîzul hekîm, tu yî ku her xalib î û her xweyî hîkmet î. Belê. Quri'e uswetun we îswetun. Uswetun û îswetun her du car te xwendin. Ev ya wehuwe îsmul mutese muttesa bihî. Îsmul muttesa bihî. Ew îsma nave ji bûna wî tiştê ku pê teesî çêdibe. Yanî ku meriv wî dike örnek ji xwe re. Yanî navê wî örnekî ya wî tiştê ku örnek olarak tê qebûlkirin uswetun. Ey kane. Bila sebir dikî dibê çi? Belê. Dibê îsmul mu'tesabîhî. Navê ew tiştê ku teesî pê çêdibe yanî îqtîda pê çêdibe. Belê. Welekum fî Îbrahîme uswetun hesenetun yanî di vir de ku kiriye sîfetê uswetunê û uswetun hesenetun nekiribûna sîfet jê re otomatîkmen ji xwe uswet mezder bû. Mezder mana ma yu'tesa bihî tiştê ku pê îqtîda pê tê kirin. Çi dibe ew dibe. Ya ji bo ku hesen kiriye sîfet gotiye îsmul mu'tesa bihî. Navê ew tiştê ku îqtîda pê tê kirin. Yanî ew bi xwe ne sîfet e, ew indî bîye nav loma sîfet jê re tê. Loma sîfet jê re tê. Ey kane fîhim mezhebun hesenun merdiyun. Yanî di Îbrahîm û û evê ku îmanê pê re anîbû a di ji wan re yanî gîdişatekî mezhebekî yanî wisa em bêjin tiştekî ku wisa wê li serê dimeşin heyatekî sîretekî wan hebû û merdiyun ku yanî wisa jê dihate razî bû razîkirin a çawa Riza Xwedê jê hebû. Erê bi en yu'tesa bîhî. Merdiyekî ku meriv karibû ji xwe re bikira mînak û örnek û nimûne, ve yuttebe'u etheruhu û meriv karibû bida pey rêça wan, meriv karibû îza wan, ewka wan teqîb bikira. A ew jî çi bû? A ev bû. Ve huwe qewluhum ew gotina wan li kufarî qewmihim ji kafirê qewmê xwe re digotin ma qalû tiştê ku digotin înna bura'a'u minkum mimma ta'budun. Heysu kaşefû bil edawetî. Evana neyartiya xwe indî neveşartin. Yanê elenen neyartiyê açix kirin. We qeşerû lehum el esa. Yanê qeşûr kirin dar ji wan re yanî neyartiyê neyartiyê. Ji wan re darê xwe qeşûr kirin. Yanî darê qeşûrkirî parîkî derba wî diha quwetirî ye yek yê didî ye jî yanî qalikê ser darê xwe rakirin yanî ku hazir kirin ji neyartiyê re ye. Yanî mena wî ew e zolan yanî yanî vana yanî vana neyar yanî ew ka tiştê dilê xwe yanî vê neyartiya hanê yanî kaşî bû we ezheru le el edawet açix açix neyartiyê açix kirin ha. Hinek mana ku yanî qalikê darê xwe qeşartin yanî ku çi yanî ku di navbeyna me we de ew pirûskî tund e yanî em neyarê hev bûn. Belê. We ezheru el. Xwe avêtin derve ha. Yanî. Eynûs. We ezheru el bexdae wel meqte. Û vana zahir kirin kîn û neyartî. Belê. We serrehû bi enne sebebe edawetihim we bexdaihim leyse illa kufrihim billahi. Ve vana seraheten, elenen, açık açık gotin çi sebebê neyartî û kîna me nîne illa ku win Xuda înkar dikin a ji bî viye em neyartiya we dikin. We ma dame hada sebebu qaimen kanetil edawetu qaimeten. Heta ku ev sebebê hanê yanî vê kufra we ku dewam bike wê neyartiya me jî dewam bike. Heta in ezaluhu we amenu billahi wahdehu inqelebetil edawetu muwalaten. Heta ku evê kufra we zail bibe, ji ortê rabe û win îman. In ezaluhu eger ku ew zail. A in ezaluhu yanî eger ku yanî ji qewmê xwe re dibên eger ku yanî ew zail bikin vê kufrê û îman bînin bi Xweda bi tenê ew ê ew çaxê vê neyartiya hanê bifetile, biguhire, bibe dostanî. Wel bexda û mehebbeten ew ê kîn jî bibe hizkirin wel meqtu mîqeten û ew ê mîqeten e û ew ê tekrar edawet jî bibe samîmiyet. Fafsehû en mehdil îxlas. Me? Xet bi mana hizkirin. E belê. Fefsehû en mehdil îxlasî. Indî divê araştirmîş bikin ji îxlasa yanî xalis. Mehdê îxlas. Feefsehû seyda fefsehû nîne feefsehû. Feefsehû ê divê hûn jî zahir bikin. Qewmê Îbrahîm û men me'ehû îfsah kirin en mehdil îxlas. Ji xalisiyeta xwe yanî î'lan kirin yanî. Ew kirin ha. Tam îxlasa xwe. Kelîmekî wisa açix gotin kî ku tişkî qepalî nehiştin yanî. Belê. We mana kufrîkum keferna bîkum efwen efwen ez van çîçkî çîçkî bînan bînan berdew. We mana keferna bîkum yanî mana wî çi ye we bîma we keferna yanî em kafirê bi we bûn. Mana wî çi ye we bîma te'budûne min dûnillah keferna bîkum we bîma te'budûne min dûnillah. Mana wî ev e. Enna la ne'teddu bi şe'nikum. Yanî qet önema me ji halê we dûr me wera tine. Em hîç hûn ba me hîç in. Wela bi şe'ni aliyetikum. Û qet em önemê nadin îlahê we jî. We ma entum indena ala şey. Hûn li ba me nerse tişkîne. Yanî dînê we, mezhebê we, îlahê we, îbadetê we tev boş e. Ji xêra Xwedê re tiştek ku di qelbê min de ku te zanibûya çi tê de heye. Kerem ke dewam ke. Fe in qulte fe in qulte mim mimme ustusniye qewluhu illa qewle Îbrahîme. Ev illa qewle Îbrahîme mistesnayê ji çi ye? Eger ku tu bêjî evet qultu ez ê bêjim min qewlihi uswetun hasenetun we lekum fi Îbrahîme we men me'ehu we lekum çi bû ayeta me? Leqed kâne lekum fî Îbrahîme ve men me'ehu usvetun hasenetun lîmen kâne yercullâhe vel yevmel âhire illâ kevle. İbrahim lestagfirenne lek. Qed kanet lekum uswetun hasenetun fi İbrahim vellezine ma'ahu. Uswetun hasenetun heye di İbrahim wan de illa qewle İbrahim. A illa qewle İbrahim müstesnayî ji wê derê ye. Yani leqed İbrahim û men ma'ahu ji we re uswetun hasenetun e, îl di her tiştî de îla di gotina xwe de ne. Ev ê gotinên de. Li'ennehu erade bil uswetil haseneti qewlehum ellezî heqqe aleyhim. Ha, çunkî Xwedayê Teala îrade kiriye bi vê uswa hesen gotina wan a ku heqqe aleyhim ku yanî ferz biye li ser wan en yeteessû bîhî binî heqqe aleyhim en yeteessû bîhî ku heq e ku meriv teessî bike pê we yettexîzûhû. En yeteessû bî ew teessî pê bikin we yettexîzûhû sunneten yestesnûne bîha. A û wî bigerînin sunneteka ku li pey diçe yanî me wî bike sunnet. A a ev gotina. Yanî rêkî ku ew ê rêkî rêka meslûke be yanî her kesê de. E e eynî wisa ev ê gotina wan ew e ji xwe yanî sunneta Îbrahîm û û ev ê pê re. A loma ku îlla qewle Îbrahîme jê îstisna dibe ha yanî ev ya nakeve ber wê derê. Fe in qulte fe in kane qewlu le estagfirenne leke müstesnen minel qewli lezî huwe uswetun hesenetun. Ji wî qewlî ev ya îstisna be. Ê fe ma balu qewlî we ma emlîku leke minallahi min şeyin ew çi ye? Ew jî qey etwa bi ser le estagfirenne va ye, etwa bi ser uswetun hesenetun va ye, eleqa wî bi ku va ye? We we xeyru heqîqîn. Her tiştê Îbrahîm, Lekum fî kullî şey'in uswetun hesenetun îlla qewle Îbrahîm, qewlê wî jî la estagfîrenne leke. Îca we ma emlîku leke ew ya çawa ye? Ew etab ser ew jî yanî we ma emlîku leke ew jî li ser baliyê bi estagfîrenne lekê ve ye ya baliyê ma qeblî îla ye. Belê belê. Yanî we huwe xeyru heqîqin bil îstisnaî. Ev ya ne laîq e ne ew kê bi îstisnayê va ye. Yanî ev ya ne laîq e îstisnayê, ev ya nayê îstisnakirin. Îja ev ya çi ye? Ela tera îla qewlî qul femen yemlîku femen yemlîku minallahî şey'en. Kî ye ku ji Xweda tiştekî bimilkîne? Yanî kî yanî bide yanî Xweda tiştekî ku ew ku neke, Xweda nebêje, nexwaze, yek kare ji Xweda bide temînkirin na, nikare. Yanî yekî ku karibe tiştî ji Xwedê bisîne, bike bin milkiyeta xwe kesekî tune ye. Ê ev yanê ka ev ya baliyê bi çi ve ye? Ev ê gotina baliyê ev jî baliyê bi usweta Îbrahîm ve ye, ne ku ji îstisnayê ew jî qetandiye. Ew ê cewab bide, ew ê cewab bide. Qultu ez ê bêjim, erade îstisnae cumletî Qewlihî li ebîhî. Xweda sadece îrade kiriye, yanî ji wê usweta hesene ew cumlê ku ji bavê xwe re gotiye aviya tev îstisna kiriye ha. Viya tev îstisna kiriye. Wel qesdu an qesd jî pê ev e, îlâ mew'idil îstîxfarî lehu. Heta yanî ew ew wê yanî wê mew'idê îstîxfarê yanî tiştê ku Ji ji îstîxfara wî re gotiye aviya sax Xwedayê Teala îstisna kiriya. Ew di ayetkî de derbas dibe, dibe kî îlâ mew'îdetîn we'edeha îyyâhu. A ne wisa? Îlâ mew'îdî îstîxfarî. Heta middekî yanî ku tu vê de vegeriya ez ê teleba mexfîret te bikim. Ama di vî middeyê tu vegerî negerî ji xwe ew jî. Ji xwe divê felema tebeyyene lehu ennehu aduwwun lillâhi teberre'e minhu. A mew'îde Înne Îbrahîme leewwâhun helîm. Belê. We ma ba'dehu, ma ba'dê vî mew'ida îstîxfarê jî mebnîyun eleyhî, ew ji tê binakirin li ser we tabi'un lehu, ew jî baliyê wî ye. Kennehu qale, sanki Hezretî Îbrahîm wiha gotiye, Ene estexfîru leke, ez ê teleba xefrandina te bikim ji Xweda. Ema we ma fî taqetî îllel îstîxfaru, ha ji di tiştê ku ji min tê jî ji xeyrî îstîxfarê pê tişkî ji min nayê. Ah. Belê. Fe in qulte bima ittasala qewluhu Rabbena aleyke tewekkelna. Îca ew Rabbena aleyke tewekkelna bi mistesnayî va ye, bi mistesna mînhû va ye, bi ku der va ye? Qultu ez ê bim bima qeblel îstisnayî. Ev ya bi ma qeble îstisnayê ve huve min cumletil uswetil hesenetî. Ve lekum fî Resûlillâhi uswetun hesenetun a ku Hezretî Îbrahîm gotine qalu îz qalu li qewmihim inna biraa'u Û weke ku bêje Îz qalû Rabbena aleyke tewekkelna. Ew jî baliyê wî va ye. Baliyê bi mistesnayê bi mistesna mînhû va ye. Yanî ew jî ji ji usweta hesene tê hesabê. Belê. Ve yecuzu en yekûnel me'na dibe ku me'na ewa jî be qûlû Rabbena qûlû Rabbena wan got Rabbena emren minallahi teala lil mu'minîne ev ya yani wan got jî ev ya emir bû ji Xweda ji mümina re bi en yeqûlû ku ew jî bêjin. Yani wan tiştê ku gotibû îcar Xwedayê Teala ji wan ew dike, ji wan hîkaye dike, indî ev ya dibe emir ji mümina re ku ew jî bêjin. Ve te'lîmen minhu lehum û ev ya te'lîmekî ye ji teref Xweda da ji mümina re. Ve tetmîmen lîma wessahum bihî û ev ya dibe tetîma ji wî tiştê ku Xwedayê Teala wesiyet dike ji mümina re bi wî tiştî. A ew jî çi ye? A ev ji ya min qet'il elaiqî beynehum ve beynel kufarî. Ji çi? Ji birandina eleqê di navbeyna xwe û navbeyna kafira da bibe. Rabbê alemê dizane qirêjî ne, dizane qirêjî ne. Divê ji bona ku qirêja wan negije îmana we, zirara wan negije îmana we, gelî Musulmana win temîz in xwe dûrî kafira bidin. Belê. Wel i'tisae bi İbrahîme ve qewmî. O yani teessî bikin, yani bikin örnek ji xwe re, bikin nimûne ji xwe re, bikin mînak ji xwe re İbrahîm û qewmê wî di çi da? Di çi da mînaktiya wan çi da? Fil beraeti minhum. Di bêrîkirina wan ji minhum ji kafira. Ve tenbîhen. Ve tenbîhen. Belê. Tenbîhen ataf ser ku wel ittisa belê. Belê. Bi en yequlu ta'limen û tetimmeten û tenbîhen alel inabeti ilallahi vel istiazeti bihi. Û Xwedayê Teala tenbîh dike li ser ku fetlandin bi bal Xweda vaye. Tabi hikaye ji halê wan dike. Hikaye qîmet got i'lem emr, emr xas e, xîtab am e. Hikaye ji halê wan dike hema ji me re dibêje. Asıl ji me re dibêje Xwedayê Teala. Ha inabet bi bal Xweda ve vel istiazeti bihi û meriv xwe bi Xweda muhafeze dike min fitneti ehlil kufrî ji fitna ehlê kufrê vel istixfarî bima farata minhum û meriv taleba xefrandina gunahê xwe bike ji wan teqsîratiyê ku ji mümina çê. Belê. Wal-istiğfari mimma farata minhum ew damîra humê racê bal kafira va dibe meriv bike ez ona. Seyda. Alo. Sanki mümin Rabbena aleyke tevekkelna gotin ya. Yani mesela Hazreti İbrahim talaba xefrandina gunayê bavê xwe kiriye. Ev na na. Na racê balî vanî ne? وتنبيها على الإنابة إلى الله والاستعاذة به من فتنة أهل الكفر والاستغفار بما فرط منه يعني تشتكي شو شيء يقول طلب استغفار أخو. إيه tamam. Em derbas dibin. وقرئ براء كشركاء هاتیە خوندن وبراء كزراف وسجات خوندن وبراء على وبراء على إبدال الضم من الكسر. وبراء إجا براء هاتیە خوندن يعني أو ب ب بكسر ضم هاتیە خوندن بله. كرخ ك بله. كإبدال الضم من الكسر. ك كرخال وركاب. براء كرخال وركاب. وبراء براء إجا على الوصف بالمصدر. وصف بالمصدر. إن براء أم بير أم أم بيري أم بيري كروخنين أم أم بيري كرن بخونه بيري كرن إيه بيري كرن مصدره أو شاقي يعني بري خو بيري دكن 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 وكا زيد عدرن بونه بيري كرن بخو براء كو أم بخوينن مصدر إجا وصفة مصدرية تيخونن. والبراء والبراءة كالظماء والظماءة أفانا مصدر يعني وكالظماء والظماءة مصدر يعني أو شاغي إنا براء كأمبيجن أم براء يعني بريء بريئاني براء أبيا اسم فاعل جبونا مبالغة أما براء كأم بمصدر كيف خوينن أو شاغي وصفة بمصدره تي حسابي وكا زيد بن عدن. Leqed kane lekum fîhim uswetun hasenetun limen kane yercullahe vel yevmel ahire ve men yetewellallahe fe innallahe huvel ganiyyul hamîd. Ne bese Seyda? Lebê? Ne bese? Tu zanî. Leqed kane lekum ev ya ew qediye û hatî dirêj qediyan. Tamam, tu zanî bila dixwazî li ber be. Vê ayetê hindik e. Wele hindik e li mêvan sirim de tên wayê. Kîngî hatin tê vê jî em ê bigirin tamam. Kîngî hatin em. Wele wiha demê derîne ê bikevin hindir eyb e. Ê.